Em seba kurî xwe rûniştin ê min e dingî kuştin aîle xelas kirî. Em dê bira baş hepsê derkeve. Ê zarê min kuştî jî digerine li Sirûcê ne li bajêr in digerine. Ê min jî kirine odake tenê ye bû çar sal. Em sewiya wî rûniştine edalet tune. Em şopê edaletê ketine edalet tune ne. Me diqewitînin wir. Sewcî me diqewitîne. Îçî edlî ji me re yasax e. Em vir de çiqas dûrê edlî rûniştin dîsa hatine me. Li me xistin polîsan. Ferîd xistin, Ferîd krîz kir. Dest min da mir. Ez hînga bang kim polîs dorê zîncir girtine bi pînan û dest kirine qirikê. Kê ew jî li hindê edliyê bikuştana. Bîno berê ye. Hîn em diçûne mehkemekê Celo li ber me derdiket, li ber me nik çedikine ser ve diçûm kêlê sekîn dihat pêş min rûdinişt. Vana wehşî ne. Wehşî çolê îsa ji van çêtir in. Ne deynê xwe li zariyê min bû, zariyê min êdî bû, Erefat bû, dikana xwe de bûn, ew yê şêndê zariyê xwe hatim. Ew îçî dikanê de gî taremîş kirin. Gî zanin, gî Erdogan jî zanê, Soysîz jî zanê, hikûmet gî zanê, va polîsanê Sirûcê jî zanin, polîsê vir jî gî zanin, zilmê li me dikin. Wê rê wekîlek hat, di dovne li me werdikin. Me dibin doş dikin, doş dikin, doş dikin. Hukmê min î ma doş bin wergahê. Hukmê min tune, em li qediyane, em jî qediyane. Bira Fadilî min werê ma. Kedî însan xestexaneyan tî kuştine. Keriya pênc in teve bavê şeş gî li xestexaneyê kuştin. Tewqî pil me ve nokê. Dibê herin. Nêlîne va sewciyana heşt sewci ne diguhêrine. Va sewciyana rok bibê ê vay cezayê xwe bikişînine. Bira navê niha em li vana wanî dikine. Yanî hîn şopê va wehşiyan ketî Erdogan û hîn şopê me ketine. Nêlin kurik werê berdane. Erdogan hîn şopê vî ketî. Yanî nizanê va hele şopê vî kev ka çiqas qetil kirî, ka çiqas dizî kirine. Ji deran de gî hatin. Hin jî sebrê me pê tê, xulqê min pê fere dibê. Ji her derê de hatin. Xwedê pêxember jê razî bin, ji avuqatan razî bê. Em el kêrê ne avuqat el cem mê sekinî ne. O sewci ew jî qebûl nake, avuqata jî qebûl nake. Em kê herine cem me qebûl nake. Ez carekê em çûn qadî em min qopiyê xwe girtin. Em dibên edaletê dixwazin. Wê têne cem me jî divê bira edalet şûnê xwe bibînê. Ku sûcê zariyê min e bira van jî bigirê, bira derxin qeydê me cem sêwcin e. Edalet tune, tiştek tune. Êndira ez jî niko me rûnime, me cewab daye ez kê nahîn Ferîd bi min bibê tixtor serî min gêj dibê ye. Kurî min tenê binî odakê de ye. Ez berdanê kurî xwe dixwazim. Ê zariyê min va qetla kirî bira gî bigirin. Edalet nahîn tune, kurî min ê hepsê de ye bê mehkeme. Şandine dûr sebê em serêkî lê nexin û bi xwe nerine cem. Bira gî werin em destê hev bigirin ê ku zilm lê bî bira werin ber edale ew ê edliyê em destê hev bigirin bang kin. Bê bira vay me gî wanî bûn bira edalet were. Çira edaleta xwe tune? Çira edaleta vê hikûmetê tune? Tune hikûmet tune hikûmeta zilmê ye. Sirf zilmê milet dike, sirf zilmê milet dike, sirf milet dikujê, sirf çe dike û wer goyê. Biro gîl bangê me werin, kesî min tune, Xwedê û pêxember ji milet razî bê, ez û Ferîd mane, yekî din ê çûk e, mala me bela kir, jingî çûne xwediyane, pergala xelo bela bê, mala xelo mala celalî me bê. Em dewam dikim, em niko hundir de rûnin, kurikî hepsê de ye. Em rezîl bûne, em nikanin ayla min pak kir xelo. Yanî kesî wanî bînê vî bike imrada tune. Te dî merî kulfetekî gî bikujê teve kalê xwe gîr rabûn. Me Fadil ber wan ji bajêr rivandine Diyarbekir. Fadil Diyarbekir kê bikuştana. Rabûn ji yoxin baxmê derxistin teve we wan çek kirine hepsê. Hepsî gîr rabûn kurikê Xerbiliyê ji yoxin baxmê derxistine serom ser çek kirine. Hikûmateke pir zalim e. Guney xwe bi kesî nê. Pir zalim e. Xwedê ewlad dane wan e jî. Bira derdî ewladê bibînin ka çitonî. Qurbana Xwedê bim wan dîn nedahîn. Fadilî min were ez ên guhar me emeliyat dikim. Fadilî min nê jî ez kê we li vir rûnim. Heta ê sax im ez li vir rûnim. Ez hîn nemirime jî ez dibêm bira ez Fadilî xwe bibînim. Em dibê bira kurik berdin. Û bo kurkoj kirine binê hepsê. Sisê kuştin, giyê kuştî bûn, ji xwe re Xwedê herdî din nekuştin, hersê jî giyê birîn bûn. Em dê re fêdil berdin û ew ji binê wê hepsê de çirmîş kirin, bû çar sal. Îmana van tune, gawir ji van çêtir in. Ji vê dewletê gawir dîsa jê çêtir in, îşt dîsa ji vê dewletê çêtir in. Vê dewletê em qebûl nakin. Vê dewletê wanî zilmê bike li xestexana were kuştin. Li xestexanê ewan veşêrê qeydan veşêrê, xestexanê boyax kê, va ne hikûmat e, va IŞID e. Ne hikûmat e, va IŞID e. Ta Fadilî min ne, ez ji vê şûnê ra nabim, bira kurî min berdin, ê zariyê min kuştî ji bira hene werne girtin, çira li Sûcê digerine, çira li bajêr digerine, ma yekî li zariyê min xist.